Dağgahı yenkuş kadar reveber yakı eser Arojava hatın rağı handında had diyarkırın kudına bera Sıroka Komiteya reveber acıvata Suriye Demokratik İlham Ahmet uraya dereki Amerika'yı da hevditin eknu hat yekirin. Lisser Naveroka civini hat rağı handın ku şanda Amerika'yı diyarkırıya ku hevkariya siyasi, leşkeri u partiyen idari yen Rojava tehdir dikin u da ne zanin ku jbori dici işi de şer bikin de hevkariya van berdevan be. Cuvane Kurt eş başvuruye Kurdistan'ı ku Xwendekarê Zanîngeha Bajarê Ehwazê ya İranê bû, berî çend rojan rastî êrişekev kêran hat bû, o gran birîndar bû. Îro li nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Hazanî ku Beşar Faîq ji bo kirîna hin pêdiviyên rojane, roja çûbû bazarê, çend kesan reyabî girtin û telefona wî û pere jê xwestibûn. Lê wî qebûl nekiribû, lewma bi kêran êrişî wî kirin û bi giranî birîndar kiribûn. Beşar Faîq îro li nexweşxaneya ku lê dihat tedawî kirin, jiyana xwe ji dest da. Sıroke Odaya Endezyarên Jeolojiye ye Bajarê Meletiye Erkan Özgür, jiber di nav du salanda li Meletê û navçeyên wê li derdora 3000 carî erdhejên biçûk û mezin çêbûne hişyarî da. Özgür got ku erdhejên çêbûne zorê dane xeta esasî ya erdhejê wê faya xetê rojekê bişkî û wiha got. Ji sala 2020 heyaniha li derdora 3000 carî erdhej çêbûne, wê xeta fayê rojekê bişkî û ne diyare îro an sibê ye. Erdhejekî mezin li pêşiya me heye. Li Meletiye erdhejekî li derdora pileya 6.5 an 7.22 dibe ku bibe. Hevserokê berê yê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Selahattin Demirtaş, kul girtîgeha Edirne'ye zindan kiriye, dinivîsa xwe ya artî gerçekê de serdana AK Partiye bo HDP nirxandu, bersiva rexneyên opozisyon û muxalefeta Tirkiyeyê da. Demirtaş dibêje, ti kes nikare HDP tune bihesibîne, ku tevî hemû zex, zilm û siyasetên çewsandinê li ser piyama ye. Serokê Giştî yê MHP Devlet Bahçelî li ser guftûgohên hevdîtina şanda AK Partiyê ya li gel rayedarên HDP nirxan. Bahçelî da zanîn ku hevdîtina ji bo guherîna mekeza gonê tiştekî asayî ye. Her wiha Bahçelî li ser vê mijara ku helwesta wî bûbû sedema miraqan wiha peyivî. Hevdîtina li gel HDP gaveke xwezayî ye. Di çavê me de HDP çi be, CHP jî ew e. Em li hevdîtina nanêrin, em li çavaniya çareseriya demokratîk dinêrin. Parlamenterê AK Partiyê yê Rihayê Mehmet Ali Cevherî ku piştî serdana şanda AK Partiyê bo HDP li ser guhertina destûrê ya Laçikê gotu bû, HDP partiyeke legal e, pêdiviya me bi HDP heye, dibê diyalog bê zêde kirin, vê carê jî gavek dinavêt. Mehmet Ali Cevherî di weşana Medyascopê de li ser destpêkirina pêvajoya nû ya çareseriyê jî axivî û got, pêvajoya çareseriyê di nav îhtîmalan de ye, çima nebe? Şaga Partiya Devaya Navçeya li cê rastî êrişeke Molotofan hat. Derbarê êrişê de Serokê Partiya Devayê Şaga Diyarbekirê Cîhan Ülsen bi daxuyaniyeke ev êriş şermezar kir. Serokê Şaga Diyarbekirê yê Partiya Deva Cîhan Ülsen da zanîn ku Molotofê êrişî Şaga Partiya Deva ya Navçeya li cê hatiye kirin. Her wiha Ülsen ban kir ku dibe demildest ev êriş kar were girtin. Di siyaseta navxweyî ya Tirkiyede Partiya Desthilatdariya vî welatî AK Partî bi çend kom yasayan dixwaze di bin navê Wezareta Çand û Geştûguzariyê de ji bo Elewiyan serokatiya çandê bê ava kirin. Lêbelê bi hezaran Elewiyên ku ji vê yasayê nerazîne berê xwedan ber Parlamentoya Tirkiyê û da zanîn ku heqareteke mezinê ku baweriya Elewîtiyê wek çandekê bê dîtin û bang li hukûmetê kirin, dibê ev yasa tavilê bê betal kirin.